Vê pirsê pirsî me got, Fitariyê de nanekî ku tune be, tune be, nabe, ew fitarî bê wê nabe. Bersivên gelek xweş hatibûn, şorbe hebû, di nav wan de lîmonata hebû, qelî hebû. Bêca di paşêvê de, sehûrê de, bêka ji bo gel ew nanê ku tune be nabe, kîja ye? Em bersiva wê di nûçeya xwe de bibînin. Ji bo te sesifra te paşî veda. Gerek kîjan muheqeq xwarin hebe? Yê Xwedê çi kiribû qismet em li gund in em wî dixwin. Yaw çi bi de nan salate ye, ji te re bi tirşik e, ji te re bi mast bi, ji te re bi penîr bi, zeytûn bi. Vana giş xwarine, giş pê xwarinî, giş xweş e yanî. Muheqeq gere fêkî hebin û salate hebin, tiştê wisa gere hebin. Ez ew bi xwe ez ewî dixwazim. Lê hêvîdar im Xwedê bida teva. Ji zemanê berê tê bîra min gerek goşt bû savar bûna qelî bûna paşî vê delê lê vêga em taştê dixwin. Zeytûn û penîr û çay min dixwin. Em qizartinê çêdikin, börekan çêdikin, çörekan çêdikin, me çörek çêkirine. Xwedê Xwedê hema çi hebe çi nebe ez nabê ez nagirim. Xwedê ez hêka kelandî bixwim û ez bacaneke sor bixwim besî min e. Çay baş e, av baş e, penîr baş e. Te serkir ev tiştê wiha organîk diha xweş in, diha baş in ji me re. Bêje Helîme. Ê welleh niha gelenikê me danê penîr e, kade ye. Çayê ye, te serkê salate çêdikin berat dixwin, ev tiştê wiha hêk çêdikin, patates çêdikin, qizartmîş dikin, ev tişt miştê wiha ne yanê ji bo wî. Ê wela panîr e, zeytûn e, yax e, tereyax ye, ê ku jî mirov bikare bistîne bixwe. Ê wela qismet gelek bi mirov dinya îsya neke. Xwedê çi qismetê mirov kirî tê mirovî bixwe. Guneh jî tê ji bona xwarinê gele mirov ti carê ve neke keça min. Xwe zemanekê xel hemî birçat te mirov îro çok şikir her şeyî jî heye. Lazim e her paşî ez mast bixwim, ez tereyaxê bixwim, ez rêçalê bixwim yaxud ez dim ewkê bixwim, dimsê bixwim. Wela yek penîr e, zeytûn e, mast e, ew tiştê ewa kene ye. Ê meyve meyve hebin dixwin mesela meyve xwar marin hebe dixwin. Wala gereke meywa zebze her tişî gereke hebe ya normal. Û tine be? Tine be işte nabe. Şorbe gereke hebe û av hebe. Yanî xwarina giran meriya rehetsiz dike. Av tine be zaten nabe. Qaltilixe, tereyaxî, qeymaxê şîrê û mast e. Paşîvê de tehîn nebê heç ku me ti tişt nexwarî. Demê paşîvê tişta ez bêjim ez vê nexwim ez mame bê paşîv û mitleqa mitleqa jî tereyax û hingivî divê ez bixwime. Paşîvê de meyre nebe heç ku me ew paşîv nexwarî îlla ki devê meyre hebe. Xwe de menemen nebe özellikle yotîş dema nebe ew paşîv me heram e. Ez xwe paşîvê de îca ez narabim ez eşqî xewim ez nikarim ez cihê de ez naxwim. Wele bi rastî pir li avê û li dew digerin. Gava vana tune be di remezanê de di rojiyê de wekî te tişkî nexwaribe. Gava tu vana bixwî vexwî weke te her tişt xwariye bi rastî. Yanî pir li dew dewê cemidî û li ava cemidî digerin.